Roj baş. Em xudanê çarşehîdê şevê Eid Newrozê ne li Cindirêsê. Bîne hem hene em li rêkê mehkema darin tên. Teban hir wextê em li hem ha rêkê mehkemê darin tên di Efrîn de tiştik pir zor e. Wîn zanin wîn dibînin çi tişt li Efrîn çê dibe ne hewce em pê deng kin. Duhu mehkeme bî çar kes di hepsê de ne. Sisiya îdam xwar û reîsî î musebbîbî mişkilê î ewwel teleqe ji dimoncegê ne derket hewe jî beraa danê. Beraa ji tehmê danê û sê sal tenê hukum danê salek çî man du sal. Yanî ke beraa yanî ke eno beraa danê. Dibê hekemet el mehkeme bi selas senewat li edem el edille el kafiye. Yanî çû mesen edillê kî caqekê kafî bê çar şehde hir û di Efrîn de di bin vê zilmetiyê gî de darin li destî xwe li kitabê Quranê dixin şehde leqê didin û ma eno pir keso dî jî dî xêrî ino vana newîrî biçe şehde leqê bida bes çar kes hir û darin şehde leqê li ser vî didin hîn edillê ne kafî ye yanî edillê kî caqekê kafî bê hetanî heva îdam bê yanî meselen. Îdam ji berî wê sisêna ê wî bî li ena hewa reîsî mij ewwel yek wî sîleh da quçkê xwe wayî ewwel di fîşek avêt û î bara a derketî jî hevo ye. Yanî yanî em di zilmetiyê de ne bes ne li vê derecê ne li vê derecê ortax taqatê me nema ora taqatê me hetanî gi tişt orta li pê çavê me netêxiyan gi hetanî gi heta em kone em kê dengî xwe bi alemê gînin. Em îdamê tenfîz, îdam, ji boyê sênana dixwazin û eleras hûn berî giya ser serî wana Elî Xelef li eno hewa ye. Şûnê wî bigerin biftirin sekin kê vê muamera li serî kurmanca çê kirî li eno muamera ne li serî me bî. Ne wele ti tar me di mabênê me û Ebû Hebîb de hene ke hetanî hatî em kuştine. Şevê Îd Newrozê kesit kurmanckê wan kuştin. Di serî me re derket û me êşa kişand û bîne hem em dikişîn û em ê heta tûlê emrî xwe bikişînin. Em ê tûlê emir bikişînin leanno zilmeti ji mirinê çetintir e. Em hirû bi zilmeti hatin kuştin, zilmeti ji mirinê bi xwe çetintir e. Em heqê me hîn negihîştî me. Kî çaqa Elî Xelef îdam wî jî xwar wê çaxê em ê zanibin heqê me rasto gihîşt me. Me, me negot kî sebebê kê hebna defiş kirin, me vê tişta nexwest. Bes me îdamê vê çar kesna xwestin, rabîn çûn ê tûçik îdam danê û serî sebebê jî berdan. Mihamî dibê qereret el mehkeme bi tebrîet Elî el Xelef li edem el edille el kafiye. Yanî edille meselen çûyekê kafî bê. Îza çar şehde çûn destî xwe li kitabê Quranê xistin û got ino me dîye heva ji derê dabê û fîşek ji Ji dimancê gende ewwel yek derket. Tayb kî çeq yanî mesela Cindirêz gî here şehdelqiyê bidê poşînkê edillê kefiyê bê. Ekê bes fehm kim qadî eceb çi çi dexit li ser gende bî wela çi perexor wela çi kir hetanî li ser Ebû Hebîb beraa da da hukmî beraa da Ebû Hebîb. Leano em bîne hem hedan mehkemê û tên em zanin ino xelas Ebû Hebîb berî giya hukmî xwe xwarî. Bes rûyê mehkemê çi bî di rûyê mehkemê de çê bî. Orta dixûtatê eşîran in, dixûtatê xêrî wanan e. Pere xwarin, gi damîrî xwe firot, gi çi kir, gi hetanî Ebû Hebîb tebrîe kir em nizanin. Bes heqî me nagînê me hetanî Elî Xelef jî heta hew jî îdam dibe. Ti tar di mabênê me û Elî Xelef de tune ne kok. Vê muamera li serî kurmancan çêkirin. Li serî kurmancan vê muamera çêkirin şevê Eid Newrozê kurmanckê werin kuştin. Û teban serî me re derket. Û em ê şekê dikişînin û em ê heta tûlê umrê xwe jî vê şekê bikişînin. Lienno zilmeti ji mirinê çetintir e. Di serî me re derket. Ê me îşî me bi siyaset tune, em ne kuk ne em di ey ehzab de ne. Em însanî medenî ne tu tar me di mabênê kesî de tune ye. Vê muamera li serî me kurda çêkirin. Li serî me kurda çêkirin û di serî me re derketin. Elhemdullah ji Xwedê re. Elhemdullah ji Xwedê re borî şerefê ye.